Digel berdewamiya qeyrana darayî û xerabûna barê aboriyê welatiyan, cihên herzanfiroşî roj bi roj ber bi zêdebûnê diçin. Li nava senterê Akrê, li her gerekekê sifke gumrikeka tereyî hatiye danan û bihayên herzan difiroşine welatiyan. Welatî jî ji ber xerabiya barê aboriyê xwe û ji bo dabînkirina pêdiviyên xwe yên rojane qesta wan cihan dikin. Çe qeyran e rastî û alem nûke nêzîkî seht kete tiştekî erzan. Taban ber derê qişlê şindek tiştê hey ev dikandare bi xwe tînin difiroşin tiştekî bi erzan den alemîş feqîr e berev ber derê qişlê têt bi xwe tiştî dikirê tiştekî erzan tînine êre difiroşin. Xwedanên wan cihên herzanfiroşî û şînyatiyan wiha dibêjin, Ji ber xirabiya barê aboriyê welatiyan, ew bi bihayên kom wan kelûpelan didene welatiyan. Nisbeta yanî tiştê me tiştê nayê qişlê û tiştê yanî welo dinya yanî qeyran e ew ew me tiştê li hevlêrê nayê bi erzanî alem feqîr e yanî. A alemêş yanî qeyrana feqîriyatî dê hezeke du tiştê erzan bigere yanî erzanî baş e. Yanî tu çiloş lem bikirî de çiloş lem bikirî bes saîrî cumle ye. Xelkikeş taban çend herzantir bi berê xwe dikete wê dê. Berdewamiya qeyrana darayî ya derencamê siyaseta aboriya şaşa Hikûmeta Herêma Kurdistanê, barûdûxê aboriyê welatiyan zûr xirab bûye û çaverê dihête kirin welatî li ser sîstemê salên nûhatê jiyana xwe birêve bibin.